Şaredariya Gel a taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiye yên bajarê Helebê jî li taxa Benî Zêd ya bi ser taxa Eşrefiyê ve kampanyek paqijiyê dest pê kir. Kampanya Şaredariya Gel a taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bi navê Em bi hev re bajarê xwe xweşik bikin dest pê kiriye. Bi dehan şêneyên taxa Benî Zêd û endamên Şaredariya Gel tev li kampanya paqijiyê an jî paqijkirina kolanên taxê bûn. Şaredariya Gel a taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê da zanîn ku kampanya wê du rojan dewam bike û bang li şêneyan kir ku bi wan re alîkar bin. Sîq me belediyê me hemlik poqişî em pê ro bîne ji bo Benîzêd ro. Gor îmkenî dest me do hene, gor oleyetî dest me do hene. Em pê ro dibin ji bo yanî tedî gemor pir in, îmkeniyet tune ne. Me got komîn belediyê vo em hemlê ro bîne, milet jî em kênin heta em kênin olîkorî me bibê. Ji bo nexweşiyê, ji bo gemorê, ji bo ino heyikî. Bo paqijbînê, ji gemorbînê her kes çenekin ino dero. Ew wek hemlok tewîyê jî em gêndo din ji bo vê paqijbînê. Û gor îmkaniyetî me jî me derfet anînê yanî hewayê dero jî em dînin her kes derdorê xwe pak bike der bike amtom çenekin dero amtom çenekin bo malî xerabî der bikin ji bo gêndoyê ne ji bo me yê yanê. Heta em kênin em ê bi karê xwe pêk.